Wek her salan îsal jî me wek Navenda Çand û Hunera Jin ya Stêra Zêrîn me dewreke perwerdeya enstrûman dabû destpêkirin. Ew jî ji meha hezîrana heya niha niha ber bi dawiya îlonê ye me dewre perwerdeyê xwe yên beşa ku yekemîn zemîna enstrûmanan bigirtin me dawî anî. Perwerde dawî lê nayêtin lê berdewam dikin yanî bi kademe ku destpêkê ku dibêjin zemîn bigirin wê perwerdeyê em navenda Stêrê Zêrîn didin destpêkirin. Wek her sal û her demê jî armanca me ew e destpêkê de ji bo ku zarok bikaribin çand û hunera xwe nas bikin, çand û hunera xwe pêş bixin, taybet fêrî wê çand û hunerê bibin û bikaribin di jiyana xwe de taybet jiyana kurdînî de bikar bînin em ser wê esasê wan fêr dikin û armanca me yekemîn ew e ku ne tenê fêrî enstrûmanekê bibin, fêrî gîtarek, sazekê bibin yan jî amûrekê ritmê bibin li mal de bimînin. Ka acaba wê çawa bikaribin wê enstrûmanê bikar bînin û jiyana xwe de bikarin binir yanî bawê ku pêwîst heyî bikaribin bikar bînin taybet di aliyê çand û hunera kurdî de çawa wê bikarin bikar bînin û xwe nas bikin de em wan didin fêrkirin. Ji ber ku yê ku çanda xwe nas nekitin, dîroka xwe nas nekitin, yê ku dîroka xwe nas nekitin, xwe jî nas nekitin. Ser esasê em dixwazîn ne tenê heman demê de alî îdeolojî je yanî fêr dikin yanî çanda huner xwe din naskirin. Em wê esasê enstrûmana xwe didin fêrkirin. Îsal jî wek her salan bi hêjmarek zêdetir xwendevan de tevlî vê perwerdeyê bûn û her sal jî hêjma zêdetir dibin ev çar sal in ku perwerde têne dayîn. Îsal jî 60 xwendevan zêdetir tevlî vê perwerdeyê bûn û bawayeke serkeftî jî qedandin. Xwendevan jî bawayeke coşekî rexme ku hemû bêderfetiyan, rexme ku germahiyê ji ber ku carafê wargehê diyar e lê tevlibûna xwe ji vê re çêkirin û bi xwestek jî heta dawî tevgeriyan û taybet mamosteyên wan jî bi wê xwestekê xwendevanan coş digirtin û bi wê hêviyê jî ders didan. Hêviyê xwendevanan ji me hebûn, hêviyê me jî ji xwendevanan hebû. Ser esasê jî me xweste yanî bingeheke baş ji bo xwendevanan çêbibitin li gorî me tevdigeriya. Tevlibûna giştî xwendevan jî bo ji bo li rexmê xwendevan jî heman demê de tevlibûna malbat jî wargehê jî gelê me jî yanî piştgirî dayîna wan ji bo saziyê taybet ji bo vê dewre perwerdê pir baş bû. Yanî malbat jî hevdanekî wan hebû. Bi xwestek zarokên xwe rê dikirin, serlêdan hatin kirin, zarok jî eynî wisa. Baweke baş derbas bû. Û hema demê de yek ji armancê me ew e ku yê dersdayînê ya ku bi banga Rêbertî dibêjit çand û hunera xwe ji bîr nekin, taybet ciwan li çand û hunera xwe xwedî derbikevin, pêş bixin, xwedî nasnameya xwe derbikevin. Ser wê esasê jî em ji wê hîm digirin û wisa fêrî xwendevanên xwe dikin. Û banga me jî ji bo taybet tevahî ciwanên Kurd ê ku li her çar parçeyê Kurdistanê bi cih digirin, zarokên Kurd, malbatên Kurd em bang dikin ku xwedî li çand û hunera xwe derbixin, ciwanên xwe, zarokên xwe bidin vê karê û di aliyê çand û hunera xwe de pêş bikevin û fêr bikin, bidin naskirin û em vê dewre xwe yê perwerdeyê jî diyarî azadiya fîzîkî ya Rêbertî dikin.